Ji bernameya Helbestname bawekî zindî êvar baş. Berhevkirin û pêşkêşkirin Demhat Dêrikî. Derhêner Mesrûr Mihemed. Belê guhdar nêja guhdarên dengê Radwa Zaxo hejêkerê bernameya Helbestname. Ji bo vê xelekê me çend helbestên helbestvan Ezîz Xemcivîn berhev kirine. Di vê xelekê de ez ê hewl bidim dergehê rêwîtiya peyv û hevokên mamosta Ezîz Xemcivîn vekim û di nava wa de meşa xwendina helbestê, xwendina hestan bikim. Dawiya şevê. Berî. Berî ez çavên xwe bigirim ewan bîrhatinên te kil dikim. Ew hevokên narincî ji ser wê masaya dilî bi şahî bi destên xwe bi vir de bi wir de ewan dibim. Şeve Şeve mêş raketîne. Tilûr li benda banga sibihê ne. Ez jî. Ez jî hîn di nav mija sawiran de avjaniyê dikim. Çima ez, pelik, malikan name û helbestên te hezarbera wan dixwînim. Çima xaniyan li dora yadîgariyên evîna me ava dikin? Çima pêlikan li ber serayên bêdengiya sawiran dispêrin? Ez jî nizanim. Ez jî nizanim. Ez jî nizanim dem û temen narawestin. Nema em dikarin neynikên beramber xwe bikin. Ne ez bi rengê xwe mame. Ne ew hine tîtik li ser navika pênivîsa me maye. Me xwe fêr kiribû. Me xwe fêr kiribû ku bi gula nû pişkivî re em vebin. Me xwe kar kiribû em li pey xezalan bibezin. Xewnên me talan bûn. Domahiyê li şemala şevbuhêrkan hat. Porê reş, porê reş berê xwe daye spîtiya arzan. Kulîna geşbîniyê hin bi hin nizm dibe. Ne bi destê me ye, kelpîç ji ser dîwarên temen diherifin û têtin xwar. Em herdem pesnê xweşiya do didin. Geh bi wê em jiyanê şermezar dikin. Te digot tiştê çû nede tu. Li dora xwe pir çûm û hatim, li hola temenê mijmijok çirisîna peyama me tête dorpêçkirin. Kêferata me her heye. Dilê me her ciwan e. Em ne xocayê Xizir in. Belam em ew helbestvanên gerok in qoziyeka tarî li ku derê hebe em dixwazin tiliyên xwe lê geş û xweş bikin. Bi şev bû. Ew şeva yekem. Tenê min germa hêrsên te dipîvand. Benda yekem, yasa yekem, li pirtûka destûra yekem, dilbijîna yekem, hevmeşîna yekem û dehfika yekem. Gava lingên min û te bi hev re govik û bend kir. Şev sar bû, şev germ bû, em diçûn mêvandariya hêlînên serxweşiyê. Rêkeftinê qelewbûna pirsa me bi tayê dûv derziyan re derbas nekir. Çima pirs? Çima pirs çima pirsa girs bi dar ve nebû? Ne ez dizanim ne tu dizanî û eger em her du zanibin jî hîç derzî di laşê me de nema diçin nema diçin. Şevekê tenê bûm li bin darekê bayek tar Xeyala yarê dabû min dît tew ji wê betar Şevekê tenê bûm bin darekê bayek tar Xeyala yarê dabû min dît tew ji wê betar Min gotî ev e xewne yan bes çavêt min te dibînin Piştî ez hembêz kirî tarî nema sihar Gotî lawo vînî bi şevê tu çi dikey Ez heyran û bêjevî dikê tu dikey Gotî lawo vînî bi şevê tu çi dikey Ez heyran û bêjevî dikê tu dikey Cana cana bîrên te hene ser dike Çima nahê van kovana ji dilê derke Cana cana bîrên te hene ser dike Çima nahê van kovana ji dilê derke Şevekê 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 tenê. Gotî law şev rûyê ve digel te bim yan dê mirim yan jî ez her dê bo te bim. Gotî law şev rûyê ve digel te bim yan dê mirim yan jî ez her dê bo te bim. Cana cana ey xwezîka te xwezîka li piştî te nav mezat gel çirîka. Cana cana ey xwezîka sed xwezîka li piştî te nav mezat gel çirîka. Şevekê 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 tenê şevekê tenê bû li bin darekê bayek tar Xeyala yarê dabû min dît tew ji wê. Gotiye ve xewne yan bes çavêt min te dibînin. Piştî ez hembêz kirî tarî nema. Pêtî. Ez im. Ez im ew pêtiya ji nîvika dil vê ketî. Ji nav pencên hestên bi ronahî ji bîboka çavên şiyar. Kolan bi kolan şope piyên te dinimîne. Evîna min. Evîna min bazê dilê min li hêlîna çiyayê hestên te danî. Ey sibah, ey sibah tîrêjên xwe di hilma me de biçîne. Bila bazinê kelha dildariyê jiyaneke taybet li me dorpêç bike. Xunav. Ronahiya te da dilê min. Tu buhar î, tu her dem î. Min bi heneseyên xwe dipêçî. Pirtoka kesera min î pênûsa şahiya min î ken û girî tu li ser lêvên min xunava evînî. Çinîn. Bi çavên çivîkan. Bi çavên çivîkan, bi çavên çivîkan dinêrim. Bi çavên çivîkan dinêrim, li te dinêrim, libên genim bi destên evînî ji şaxên jînê diçînim. Pêlik. Evîn ji çavê me prîsk dide, ji te hez dikim, ji pîvanan te bêhn dikim. Gava li ser pêlika yekem me hevdu dît, min bi hêztirîn evîn di çavên te de şopand. Çîrokên çavan. Çîrokên çavan pir xweş in. Gava li hev dicivin û ji hev re dibêjin. Evîn bê me nagihe, evîn bê me nakele û bê biraştin bêhn û dû bê nakeve. Çîrokên çavan selexdana bêriyên her gav, hilî di canan de têne çandin. Wek buhar û avê yek nîrîn di me ye. War û hêlîn li ser qeymaxê çîrokan ava dike. Çîrokên çavan ta bi ta tevna miradan dihûnim bi hev girê didim. Çi xewn, çi bîranîn yan peyman û soz birîn raste rê zimanê çavên evîndar peyvên heyvan bi dilan dide zanîn. Ev ev buhar û evîn civanê çavên gulê û pinpinîkê dem bi xêr be. Bersiva çavên hîvê ji çavên rokê dil bi dil li hevdu dinêrin. Bi çavin zelal bînahî li pirtoka ramanan diçêre. Deşta çavên evîndar bi şahiya xwe rojan li temen nahijmêre. Rojan li temen nahijmêre. Çavê min li rê ma tu nehat Şevreş bû dîsa ez tenê mam Hestê min bûye tar û mar Kulîlka biharê tu nehat Çavê min li rê ma tu nehat Şev dirêj bû dîsa ez tenê mam Hestê min bûye tar û mar Kulîlka biharê tu nehat Lê lê tu bûye stranek lê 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 tu bûye helbestek lê lê. Lê lê diger ser zimanê min lê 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 tu bûye stranek lê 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 tu bûye helbestek lê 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 diger ser zimanê min lê lê. Belê guhdar nêja guhdar dengê Radwa Zaxo hejêkerê bernameya Helbestname di vê xelekê de me çend helbestên helbestvan Ezîz Xemcivîn berhev kiribûn û me xwendin hêvîdar im ev helbestên mamosta Ezîz Xemcivîn bi dilê we bûn dilê we bin we demeke xweş û şad li gel guhdarkirina wan derbas kiribe heta careke dî heta helbestên nû bimînin di xêr û xweşiyê de. Çavên te, çavên te Agir berdan dilê min Bejna te, bejna te Wek sitirkan şewq dide Bê te, bê te Jiyan nameşe, jiyan nameşe Çavên te, çavên te Agir berdan dilê min Bejna te, bejna te Wek sitirgan şev dilim Bê te, bê te Jiyan nameşe, jiyan nameşe. Bê te, bê te jiyan nameşe Ji ber ku, ji.